Mr. Speaker, the President of the United States. Donald Trump bi xêrhatineke germ ji aliyê Komariyan û bi rêzhînanê ji aliyê Demokratan ve hate pêşwazîkirin. Dema wî xemên xwe yên seretayî derxistin holê, di nav de jî soza parastina sînor. We want all Americans to succeed. Em dixwazîn hemû Amerîkî bi ser kevin, lê ev e di jîngeheka bê yasa û tevlîhev nabe. Divê em bi zelalî desthilata yasayê vegerînîne sinorê xwe û em li nêzîk dest bi avakirina dîwarekê mezin bikîn bi dirêjahiya sinorê xwe yê başûr. Trump got ecenda wî dê bibe nîşana pêngaveke nû ya Amerîka gewre wek wî bi nav kirî ku dê çaksaziya taksan û rêkeftinên baştirên bazirganiyê ji bo karmendên Amerîkî vehewîne û herwiha dê qanûna înşuransa tendirustiya bi navê Obamacare ji nav bibe. Obamacare helweşa, divê em bi awayekî biryarbir kar bikîn ji bo parastina Amerîkiyan. Trump soz da ku Amerîkiyan ji terorîstan biparêze, lê wî herwiha bal kişand ser girîngiya tevlêbûna rasterast û bi hêz û watedar li gel cîhanê. Amerîka amade ye dostên nû bibîne û hevalbendên nû dirust bike di çarçeva berjewendiyên hevbeş de. Em li hevhatin û aramiyê dixwazîn, ne şer û nakokiyê. Serok herwiha rêz ji bo Ryan Owens ê Hêzên Deryayî yên Amerîka pêşkêş kir ku meha Çele di êrîşekê de li ser bingeheka El Qaîde li Yemenê hate kuştin û hevjîna wî Karen di nav amadeyan de bû. Ryan died as he lived. Ryan di mirin û jiyana xwe de şervan û leheng bû di şerê têrorê û parastina welatê me. Trump banga xwe dubare kir ji bo yekîtiyê piştî perçebûna di hilbijartinan de û wî handeriya Amerîkiyan kir ku mezin hizir bikin. The time for small thinking is over. Dema hizirkirina biçûk êdî çûye, dema şerên bê wate li paş me ma. Me pêwîstî bi xewnên hevbeş heye ku dilê me dagire. Me pêwîstî bi wêrekiya derbirîna hêviyan heye û baweriya ku van xewn û hêviyan bikine kiryar li ser erdê. Hakimê berê wîlayeta Kentucky Steve Beshear bersiva Demokratan da û rexneya Trump kir ji bo jinavbirina Obamacare û bendên koçberiyê. Serok dikare û divê yasayên koçberiyê cêbicê bike. Lê em dikarîn Emrîka biparêzîn bê ku dest ji prensîpên xwe berdeyn. Ji bo alîkariya wan kesên ji ber şer û terorê direvin, bê ku malbata ji hev dûrxin û bê ku pêwîstî hebe jin û mêrên xwe yên leşker bêxin metirsiyê di şerê pişt deryayan de. Niha karê dijwar dest pê dike dema Trump û endamên Kongres dest bi erka hewldana cîbecîkirina ejendayên serok bikin.